Dembaş bînerên Rûdaw, niha min li binara Çiyayê Şingalê ne wek wa diyar bi sedan malbat li vê derê qesta seyrana kirîne ji bo ku demên xwe li vê derê derbas bikin. Niha jî em ê derbasî ba malbatekê bibin em bizanin ka çawa xwe hazir kirîne û qesta seyranê kirîne. Demê te baş bê hûn bi malbat ve bi xêzan ve hatîne nava vê buharê hûn her roj dihên hûn heftiyane dihên. Pêşiyê hûn xêr bên ser sera û ser çava bên. Xwedê pa bêja heftiyane ya ji ber dewama wan rojê îniya wan em tên û maşallah saleka xweş e. Înşallah sal hemû wiha xweşî bin û rojê milet hemû wiha xweşî bin û rojeka xweş e. Ez ev eyda çûyî jî bije tabê eydiya zel eyd êzidiya hemû pîrozî dikim û Rebbil Alemîn bika rojê ma hemû xweşî û eyd bin û xweşî bin û hûn gelek xêratin ser serê min ser çavê min. Ev çend sala bihar bi vî şiklî nehatiya hûn weke diyar bi sedan malbat li vê derê Kom dibin çend tiştekî xweş e ku wisa xel derkeve ji cewê xwe yê rotîniyê rojane derkeve. Ev rastî gelek xweş e û te dî ev sê çar sal e maşallah keskî ji binîn nehat û baran nehat sal nebû. Îsal mala Xwedê ava Xwedê xêr da û tî dibînî gelek xweş e û alem aîlî derê dikevê û geleke xweş e. Cewê Şingal jî maşallah hem amana wêşke xweş e û cewê wêşkî xweş e mala Xwedê ava. Ser serê min ser çavê min hatin. Yanî tiştekî cuda ye ji rojanê dîtir ku xelk wisa xêzan pêk ve derkevin, demê xwe pêk re derbas bikin. Gelek gelek tiştekî spehî ye û aîlî û a derkevin bayek û do gelek tiştekî xweşî spehî ye. Tu malbat ve aîlet ve hatî yan hevala re? Aîlet û heval jî her aîlî min hatîne. Yanî ez û heval û bira û kurma min û aîletê me ye jî. Em pêk re hatîne. Hûn ê çi xwarinê çê bikin? Xwedê xwarin jî patediye tişte apraxin, biryanî çêkirîne, ev tiştî kotilkin û fenek şewî û jî em wî çêdikin. Maşallah xêre zehf e. Baş e, gelek spas ji te re. Belê wek me amaje pê kirî ku Li vê derê li vê derê xêzan derdikevine nava biharê em derbas bibin. Demê te baş be. Tu ê karibî çi stranê ji me re bêjî? Bi kurtî. Straneke Siîd Yûsif ji te re bêjim. Ez ê bexçekî çêkim. Ez ê bexçekî çêkim Tevde nêrgiz û şêlîr Ji te re wa bikim ax Xaniyekî li dûrî bajêr Ez ê bexçekî çêkim Tevde nêrgiz û şêlîr Ji te re wa bikim ax Xaniyekî li dûrî bajêr. Bi carek cam û mermer Li ber dergeh cotek şêr Li berê la amade ax Li ser textê Gelek spas ji te re. Belê wek ku diyar ku bi sedan xêzan li vê derê derê dikevine nava biharê de ku ji bêjin cewê xwe yê malbatiyan jê rotînî yê mal biguherin û li vê derê buhara afsara li Şingalê cuda ye ji salên derbasbûyî û buhareke xweştir a baranên efsaleyên zêdetir dîmenên dil vekirin ku Bi sedan xêzan rojane qesta nava buharê dikin.